Li dijî cûreyên koronavîrusê parzeyeke nû hate pêşxistin. Li Amerîkaya Latînî texsiyên ku difirin hatine pêşxistin. NASA wê li ser heyvê dest bi lêgerîna qeşayî bike. Zanyaran mekîneyeke ku bê motor difire pêşxistin. Vexwarina qehweya zêde zerarê dide mejiyê mirov. Valahiya pir mezin ad galaksiyan de. Turistên fezayê vegeriyan cîhanê. Dosyeya me hefteyê derbarê çima rojek bi qasî 24 saetan de ye. Demeke dirêjek û tevahiya cîhanê li dijî vîrusa Covid-19 tê dikoşe. Herçiqas hin dewletan parze pêşxistin bin jî vîrusê dirovê xwe guherand û hin cûreyên wê yên din derketin holê. Parzeyeke li dijî hemû cûreyên koronavîrusê nehadibû pêşxistin. Rojên borî di derbarê lêkolînên cûreyên koronavîrusê de mizgîniyek ji Amerîkayê hat. Kompanya Gristonê ya ku Enstîtûya Tenduristiyê ya Neteweyî ya Amerîkayê piştgiriyê didiye, rojên borî ragihand ku parzeyeke nû ya koronavîrusê pêşxistiye. Parzeyek ku wekî GRT-R910M hatiye binavkirin, li dijî hemû cûreyên koronavîrusê tê dikoşe. Parze bi vê taybetiya xwe ji hemû parzeyên ku heta niha hatine pêşxistin diguhere. Parzeyek ku Gristonê pêşxistiye piştî ku dikeve nava bedena mirov ji nû ve dibe pêk hateyek. Bi vî awayî kîjan cûra koronavîrus bikeve bedena mirov, parze jî taybetiyên wê koronavîrusê digire û bedenê hînî wê vîrusê dike. Parzeyek ku hatiye pêşxistin li ser 20 mirovên temenê wan di ser şêstîreya hatiye ceribandin. Zanyar li benda encamên ceribandinê ne. Mirovahiyê berê xwe daye parzeya nû û encamên wê. Brezilya yek ji welatên Amerîkaya Latînî ya bi qelebalixîya trafîka xwe tê nasîne. Ji ber çareserîya vê yekê herîma São Paulo ya Brezilyaya amadekariya texsiyên ku difirin dike. Şirketa riyên hewayê ya bi navê Gol texsiyên bi elektrîk û çêkirina wan erzan e pêşxist. Heta sala 2025 tê texmînkirin ku wê 205 texsiyên ku difirin werin hilberandin. Di vê çarçoveyê de bi Kraliyeta Yekbûyî re peymanek hatiye amadekirin. Derbarê vê teknolojiyê de yek ji rêveberên kompanyayê Dom Halstarî dibêje ku ev texsiyên ku difirin wê kompanyên ku vî karî bi pereyekî zêde dikin wê aciz bike. Ev texsiyên ku difirin wê serî 40 kilometreyan bi qasî dolarekê pere bigire. Ev yek jî li gorî kompanyên din pereyekî pir erzan e. Ev teknolojî wê bibe çareseriya trafîka pir zêde ya nava bajêr. Heke encamên texsiyên ku difirin wekî texmîna zanyaran derkeve di pêşa rojê de wê hewl bidin berê xwe bidin welatên qelebalix û trafîka wan zêde ye.
روژên borî NASAyê ragihand ku wê di çarçoveya peywira Artemisê de dest bi xebateke nû bike. Li gor daxuyaniyên saziya NASAyê wê di sala 2023 de amûrekê keşfê bişînin ser heyvê Dakul Qeşayê bigere. Ew amûra lêkolînê wê li herêma Kratera Mobilayê lêkolînan bike. Li ser rûyê heyvê hêj av nehatiye dîtin, lê NASA wê bi vê xebata xwe hewl bide ku qeşayên ku jê derkên avê ne bibîne. Heke hêviyên NASAyê pêk werin wê qeşa were keşifkirin û bi wê qeşayê sotemeniya roketên fezayê were bi destxistin. NASAyê berî niha jî çavdêriya Kratera Mobilayê kiribû. Demek dirêj bû saziyê ji dûr ve çavdêriya vî cihê herî sal yê sîstema rojê dikir. Keştiya ku wê peywira sala 2023 de were bikaranîn vî pir e. Ev keştiya fezayê bi qasî 405 kîloyan e. Her wiha di wexta keşfên li ser rûyê heyvê de jî keştî wê ji cîhanê bi awayekî zindî were temaşekirin. Keştiya ku dê ji cîhanê were kontrol kirin, dê di saetekê de bi qasî 800 kilometreyan rê here. Tê texmîn kirin ku keştî wê wizeyê ji rojê bigire û bi vî awayî karibe bi qasî 5 saetan bi berdewamî were şixulandin. Vexwarina qehweyê herçiqas hin feydeyan bide bedena mirov jî zêde vexwarina wê jî zerarên zêde dide mejiyê mirov. Zanyarên Zanîngeha Başûrê Avustralyayê li ser zerarên vexwarina qehweyê hin lêkolînên balkêş birêve birin. Zanyaran daneyên projeya Biobankê ya Kraliyeta Yekbûyî bi kar anîn û li gorî wan hin encam derxistin holê. Di xebatê de 17,702 mirovên ku temenê wan di navbera 37 û 73 de ya hatine çavdêrî kirin. Di lêkolîna kutkovara Nutritional Neuroscienceê de hatiye parvekirin de tê gotin ku heke mirov di rojekê de ji 6 qedehan zêdetir qehweyê vexwin bi demêre giraniya mejiyê wan kêm dibe. Kesên ku ji 2-3 qedehan zêdetir qehweyê vexwin zerarekê mezin didin dilê xwe jî. Kesên ku qehweyê pir zêde vedixwin li gorî mirovên din zûtir qeyrana dil derbas dikin. Yek ji xebatkarên lêkolînê Kitty Penn dibêje ku ev xebat derbarê zerarên qehweyê de lêkolîna herî berfire he. Divê kesek di rojekê de ji 6 qedehan zêdetir qehweyê venexwe. Herçiqas zerarên zêde yên vexwarina qehweyê hatibin lêkolînkirin jî hê jî nediyare ku kîjan taybetiya qehweyê zerarê dide mirov. Ji ber vê yekê divê derbarê zerarên kafeînê de hin lêkolînên din jî werin birêve birin. Zanyarên navenda astrofizîkê ya Harvard û Smithsonê di keşfeke xwe ya nû de di hundirê galaksiyê de valahiyeke pir mezin keşif kirin. Valahî bi qasî 700 salên roniyê ji cîhanê dûr e. Her wiha di navbera komstêrkên Perseus û Taurusê de cih digire. Li gor texmîna zanyaran ev valahî di galaksiyê de berî 10 milyon salan pêk hatiye. Sedema valahiyê jî teqîna hin stêrkên wekî supernova an jî komên stêrkan e. Derdora valahiyê bi ewrên kêm stêrkên Perseus û Tereusê hatiye pêçandin. Li gor zanyaran ev valahî komstêrk ji ber pêla şokeyê ya supernoveyekê derketine holê. Derbarê valahiyê de zanyarê navenda astrofizîkê Samuel Bolly dibêje ku wextê ku stêrk dimire supernovaya wê ji wê tunebûna wê hin stêrkên din diafrîne.
زانیاران ji bo diyarkirina nexşeya sê rehendî ya valahiyê ji daneyên pêka giya ya Ajansa Fezayî ya Ewropayê sûd wergitin. Ji navenda astrofîzîkê lêkolîner Katrîna Zucker dibêje ku bi dehan salên ku me ev ewr didîtin, lê me tu carî şekil, kurahî an jî stûriya wan nedidît. Pisaya vê nexşeyê ev taybetiyên ewran jî derketin holê. This will come as quite a shock to my crewmates and to NASA and to the entire world. But I'm still alive. Bi salan ku di gelek filman de behsa çûyîna fezayê û gerek el fezayê an jî serpêhatiyek el fezayê tê kirin. Her çiqas gelek mirov ji vê yekê bitirsin jî gelek kesan daxwaza çûyîna fezayê jî dikir. Piştî Blue Galactic û Blue Originê vê carîce SpaceXê 4 kes şandine fezayê. Di hundirê keştiya gerê de astronot tunebûn. Keştiya fezayê sê rojan li derdora cîhanê geriya û piştî sê rojan dîsa vegeriya cîhanê. Kapsula Dragonê ya keştiya fezayê li Okyanusa Atlasê ber bi jêr bû û bi awayekî serkeftî hate serrûyê erdê. Piştî daketinê bi helîkopterê berê kapsûlê birine navenda fezayê ya Kennedy'ye ya NASA'yê. Rêwiyên di keştiyê de piştî daketin serrûyê erdê spasiya NASA'yê kirin û gotin ev hêj dest pêke, piştî vê yekê wê rêwîtiyên xweştir pêk werin. Ji ber ku heqê firîna fezayê ne dasteke normal de ya an hatinê dewlemendên cîhanê di van rêwîtiyan de cih digirin. Dêt pêşa rojê de hemû mirovên cîhanê wê bikaribin bifirin an nikaribin hêjî nediyar e. Teknoloji roj bi roj bi pêş dikeve. Carnan ji vê pêşketinê encamên erênî, carnan jî yên neyînî derdkevin holê. Ji bo pêşketina teknolojiyê vê carê zanyaran berê xwe daye afirandina mekîneyekî herî biçûk. Li Amerîkayê zanyarên zanîngeha Northwesternê mekîneyeke ku bê motor difire afirandin. Herçi qas mekîne bi vê taybetiyê balê dişîne ser xwe jî taybetiya wê ya herî balkê ji biçûkbûna wê ye. Mekîneya ku hatiye pêşxistin tenê di meznahiya libeke xîzê de ye. Wextê ku mirov libeke xîzê bîne ber çavên xwe, mirov wê giringiya xebata zanyaran baştir dibîne. Di hundirê mekîneyê de sensor, alavên hêzê û ji ragihandina bê kablo antên hene. Her wiha mekîne dikare hin daneyan jî kom bike. Kêlekên mekîneyê dişibin perwaneyekê. Bi saya van kêlekan mekîne bayî zev dike û bi hêza ba difire. Wextê ku zanyar mekîneyê ji cihekî bilind berbijêr ve li ba dikin, bi lezeke kontrol difire. Ev yek jî dike ku mekîne qirêjiya hewayê û nexweşiyên ku bi hewayê derbasî mirovan dibin bişopîne. Mirov di roja me de bernameyên xwe yên rojane li ser 24 saetan diyar dikin. Belê ev bûye perçeyekî jiyana mirovahiyê. Lê belê gelokê û çawa rojeke me wekî 24 saetan diyar kiriya ka em lê binêrin. Dem mijareke wisa ku li gor her qadên zanistê xwedî giringiyeke cuda ye. Her qad bi awayekî cuda demê dinirxîne. Wext ne tiştekî bi dest were girtin û biçav were dîtine.
گەلوت سەردەمین بەرێ دەوەخت چاوە هاتیە کەشفکردن و چاوە بووە پەرچەیەکی ژیانە مرۆڤاهیە. دامو چافکانیان دا درد که به هولیکو هری پیشی لمصر که بن روژک وکی 24 ساعتان هاتیه دیار کرن. مصریان ده سردمین بریده ساعتا روژه بکاردانی. یعنی لگورلو و تفگرین روژه دمین روژه دیار دکرن. جبرویه که ینکو پیشی روژ وکی دانم و قطاندنه مصرینه. مصریان روژێکی وەکی 12 ساعت ڕۆژ و 12 ساعتجی شەو veqetandine. Pergala saeta Misriyan pir hêsan bû. Li ser giroverekê darikek hildiçikandin. Li gor tevgerên rojê ev darik diliviya. Bi vî awayî Misriyan danên rojê texmîn dikirin. Paşê ev pergala saeta rojê hinekî din jî pêş dikeve. Darikê li ser giloverê wekî tîpa teyê çêdibe. Li gor vê yekê jî 12 saet roj û 12 saet jî şev tê hesibandin. Ev pergala Misriyan ji bo hesabkirina saetên rojê bi kêrhatî bû. Lêbelê hesabkirina saetên şevê bi vî awayî nehêsan bûn. Ji ber vê yekê berê xwe dana ezmên û stêrkan. Misriyan 36 stêrk û komeke stêrkan şopandin û salek wekî 10 rojan û 36 perçeyan diyar kirin. Hesabkirina vê yekê ne tenê ji bo hesabkirina saetên rojê bû. Jvan 26 stêrkan 18 jwan bi kêrî hesabkirina avabûna rojê û helhatina rojê dihatin. Jwan 18 stêrkan 3 jwan bi kêrî hesabkirina saetên di navbera saetên şevê û rojê de dihatin. Yên mayî ango 12 stêrk jî ji bo hesabkirina saetên tarî dihat. Di taritiya şevê de di her saetekê de stêrkek derdiket holê. Bi vê awayî şevek wekî 12 saetan hate diyar kirin. Piştî vê pêvajoyê di her 12 saetên şevê de 24 sistemên stêrkan hatine bikaranîn. Bi vê pêşketinê rojek wekî 24 saetan hate diyar kirin.